Bi beşdarbîna 60 pertûkxane û çapemenî ji 10 welatên cuda cuda bû yekem pêşangeha nîvdewletiya pertûka îdara serbexwe ya Zaxo Ewrop rêve çû. Bû zanyarî û hîrkatiyên zêdetir li ser vê pêşangeha nîvdewletiya pertûka Kovan ku êkî ji rêkxerên vê pêşangehê em dê zêdetir zanyariya şû wergirin. Mamosta Kovan spas te digel me bê. Çi tiştekî cuda di vê pêşangehê de heye ku yekem care li Zaxo bête kirin ji pêşangehê dî? Ev xwe pêşangeh bi xwe yekem care li Zaxo devera Behdîna hemiya bête kirinê. Yani ev bo me serboreka baş e. Tiştê nî yani pêşangehê de berhemê niyet îna dîn van weşanxana cihê dîn hatine nîşandanê. Û bêguman pêşangeh li hemî dinyayê wekî yekin. Yani cêwaziya pêşangeha nêvdewletî ya Zaxo digel ya Hewlêrê ya nêvdewletî ya Silêmanî ya nêvdewletî ihtimala qebare bit. Yani hola wan çêt me master bin an beşdariyet wan çêt me pitir bin. Me hewşiya em cihî bideyne ew ê me peywendî bi me kirîn. Bi rastî hindek em daxwaza lêborînê nûke jî ji wan dikeyin ku cih nema em bideyne wana. Ev e serbora me ya êkê ye. 10 welat ji Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiya beşdarin tê de. 60 heta 65 weşanxane û pertûkxane û çapxane beşdarin tê de. Ser 50,000 nav û nîşanat hemî hemî warekî de, hemî warê nivîsînê de ji fikrê, ji felsefê, ji mêjûyê, ji ayînî, ji kulturî, zimana hemî li vê re amade ne. Zimanê Kurdî, zimanê Kurdî gelek baş e nûke li pêşangehê. Dîv de zimanê Erebî têtin. Paşî İngilîzî û ev zimanê dîtirê tên. Pêşangeh dê bû demê 6 roja berdewam be. Dîv pêşbîniyên we rêja seredankera bû pêşangehê dê ya baş bet? Wallahi 6 roj nûkeyê ku dê 6 roja ya vekirî bêtin. Dem jimêr 10 spêdê heta 6 êvarê. Wallahi tewaquatê me heker wek vê govê bîtin gelek gelek baş e. Yani ev du dem jimêreke hatî vekirinê. Cihê wê jî yê münasibe nêzîk bajêrî ye. Daxilê heremê Zankoyê ye, ser rêya Zaxo Duhokê ye. Gerajê seyarayê başê heyn, rê li ser e. Yani ew ev tiştê hemî me danine ber çavê xwe bo hindê ku em asankariya bikin bo wî yê seredanê biketin û em hêvîdarîn seredan kar baş bin. Min çi reqem li ber dest nînim bes rastî siharê were qerebalixeka zêde mezin e. Dest xweş Xoşhal bûm. Her sax be inşallah. Belê ev pêşangeha pertûkaya nîvdewletî bû yekem care parêzgeha Duhokê û îdara serbexwe ya Zaxo bête vekirin. Ji wan çapxane û pertûkxanên ku beşdariyê hemî pêşangehên pertûkayên nîvdewletî de diket weşanxane çapxana Cizîrî ye. Beşdarî hemî çapxana de diket kak ewab gel min e kak ewab her sax bin. Hîn çend dilxweşên evroke ku bû yekem car beşdarî pêşangehekê bîn li Zaxo. Ev core me dilê xwe îna nav riha xwe da tevêt wez'ê me û derûnê me yê çawa bîtin. Ev rûke me şiya xizmeteka mezin bû devera Behdîna bikeyn ku cergê Zaxo da mezintirîn pêşangeh bête vekirinê ku ciheke em hemî gava pesna Zaxo dikeyn bi xwendevanekê jimare êk li ser astê Kurdistanê li Zaxoyê heye. Hemî gava em vê dibêjin. Ji ber hindê jî ev rûke û ev core me hemî berhemên Kurdistanê û ji derve Kurdistanê me îne net nav cergê Zaxo da da ku coş û xiroş xwendevan bên û spas bo Xwedê li dîv methê me Zaxo hate pêşwaziye. Ev e geleka giring bû me. Dest xweş bin bira. Belê ev pêşangehe bû demê 6 roja di nava heremê Zankoya Zaxo da dê berdewam bit. Zêdetir ji 50,000 nav û nîşana bû xwendevana hatine berhevkirin ku seredana vê pêşangehê bikin û pertûka li dîv heza xwe bixwe bibin.